Guhdarên hêja, hûn bi xêr hatin Piste Pist Podcastê. Piste Pist Podcast ji hêla komeleya berî her tiştî zarok û bi piştgirtiya Ajansa Catalana ve tê çêkirin. Di Piste Pist Podcastê de em ê li ser mafên zarokan, mafên jinan, li ser wekhevî, pergala edaletê, mafê ziman, xizanî û li mijarên berfirehtir biaxivin. Lêvan mijaran em ê ne tenê bi pisporan re, aktivîstan re, an jî ne tenê bi mezinan re biaxivin. Di Piste Pist Podcastê de zarok jî hene. Ne yên ku di derheqê wan de tên axiftin, yên ku diaxifin. Ji ber ku em vê dizanin, mafê zarokan bêyî zarokan nayên axiftin. Her wekî ku çawa mafê jinan bêyî tecrübeyê jinan nayên axiftin. Podcasta me ne vebêjek e, qadek e. Di vê qadê de hêviya me ew e ku piste pistên me bibin olanên dengê me. Piste pistên me li ber mîkrofonê ne. Piste Pist Podcast di demek nêz de di weşanê de ye.